Xelekeke nû ji bernameya Dûrbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanê me li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê proseya xwendinê sala 2023-2024 li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest pê kir. Em jî weke ekîpa bernameya Dûrbîn temaşevanê me, me dixwest em vê heftiyê amadekariyên malbatan, xwendekaran, mamosteyan ji bo pêşwazîkirina sala nû ya xwendinê bişopînin temaşevanên me. Gelo amadekariyên wan bi çi rengî ne? Sala xwendinê ya nû bi çi rengî birêve diçe? Gelo coşeke çawa ye? Daxwaz û hêviyên malbatan bi çi rengî ye ji aliyên têkildar? Em ê mamosteyan bibînin, şagirtan bibînin, him jî temaşevanê me em ê mamosteyan jî bibînin. Di dawiyê de jî em ê aliyên têkildar an ku desteya perwerde û fêrkirinê li deverê jî bibînin temaşevanê me. Kenemkin em dest bi gera xwe di nava dibistanên deverê de bikin temaşevanên me. Merhaba ji te re. Ela te çava. Çawa yî? Sax bê Rabî. Ka destpêkê de em te nas bikin. Mamoste Şêrîn İsmaîl mamoste dibistana Mihemed Huseyîn Mistefa me. Baş e. Destpêkê de sala xwendinê ya nû li te û li xwendekarên te pîroz be mamoste. Sax be, sax be, li te jî pîroz be. Gelek spas. Birêz Şêrîn em nas bikin ka amadekariyên we yên sala nû ya xwendinê bi çi rengî ne? Bi rastî jî amadekariyê me wekî rêveberiya dibistana çi pêwîstiyê dibistanê hene bi me rûniştin got em ê bi cî bînin ji ber ku rêveberiya xweser mîzaniyekî xweş ji bo dibistana jî çêkiriye. Di destpêkê de yanî tiştên dibistanê tên sererastkirin wek deriyê wêna, çibakê wêna bes hîn jî jêr divê û wekî di paqijkirina dibistanê jî hat kirin ji qîbelî mamosta. Û li gorî li gorî her salê berê jî îsal bi rastî milet gelekî tên dibistanê zimanê kurdî û gelekî tescîl heye û em gelek nava secilînin yanî em wan pêşwaz dikin û em gelekî yanî milet tê dibistanê. Yanî îsal iqbala wê ji salên berê çêtir e bê? Yanî bi rastî gelekî jî çêtir e, gelekî jî baş e. Yanî heta ji dibistanê erebî jî gelek va ez Ser tescîlê me yanî dibistanê erebî jî gelek hatin cem me. Baş e. Birêz Şêrîn we dest bi proseya xwendinê kir, êdî bi fermî hatiye destpêkirin. Bi rastî heftiya destpêkê îdarî bû. Ana heftiya ha me me şagirdê xwe derbasî refa kirin û mamosteyê me dest bi xwendinê kirine. Pirtûkê xwe jî me bela kirin li şagirta û me dest bi xwendina xwe kir yanî. Em didin wana ana waneyên wan em didin wana. Baş e. Yanî em bêjin malbat hatin serdana we û malbat dîtin nerînên xwe, daxwazên xwe bi we re parve nekirin birêz? Malbat yanî nerîn dihatin secilandin bes ti nerînê wana wilo ew qat nebûn yanî kêfa wa dihat, kêfxweşiya wana bi zimanê kurdî dihat û dixwestin em zarokê wan bisecilînin bi taybet ê ji dibistanê erebî û ê ku ji delê derê dûr jî dihatin yanî hinek ji Tirkiyê hatine, hinek ji Bakur re hatine, ji Başûr hatine, gelek zarok hatine, malbat hatin yanî xwestin em wan bisecilînin, me jî me pêşewaziya wan kir û Xwedê me wan seciland zarokê me ne û wayî ana yanî nav me de ne di refê de. Hûn weke mamoste çi daxwaza we ji malbatan here? Alîkariyeke çawa bi we re bikin? Bi rastî em weke mamoste em civînê malbata li dar dixin. Alîkariya ku malbat me re bikin yanî di hemû hêla de yî. Ji ber ku dibistan nigike û malbat nigê di duayê di perwerdê de. Yanî malbat gerek aliyê me bikin ew jî meselen ser xwendina zarokê xwe bisekinin, li ser exlaq, li ser yanî tiştê zarokê xwe ew jî bisekinin. Meselen Zarok hin hene tevgera wa pir in, zarok hin hene pir muşaxib in, tevgera wana pir e. Yanî malbat jî û mamoste jî em bi hev re alîkar bin, em va zaroka amade bikin ji bo pêşerojekê baş yanî di welatê xwe de. Yanî malbat jî gerek alîkariya me bikin di xwendina wa de bi taybet yanî. Baş e. Çawa yê asta zaroka baş dibe her ku pêş de dire? Asta xwendekaran baş dibe birêz? Bi rastî dema ku asta mamoste baş be asta zarokan jî baş dibe. Bi rastî perwerda tevgera ziman û perwerdê yanî her havîn perwerde ji mamosta re çêdike û mamoste jî pir pispor bûne di karê xwe de û bi rastî jî mamoste hêjan û delal in ji bo wilo jî astê zarokan jî baş dibin yanî. Birêz Şêrîn îsal biryar bû çekên xwendekara yek çek bin yek tîp bin. Hîn ew biryar we pêk neaniye, gerek di dema pêş de ew ya jî tetbîq bibe. Bi rastî yanî hinek zaroka cil kirîn par bes cil hûn zanin rewşa aborî pir nexweş e di vê dekê de ji bo dolar û ji bo şer jî malbat rewşa wê aborî nexweş me nexwest em dextê li wa bikin lê îsal em em ê yanî hewl bidin ku ema her salê hink hinek hinek heya ku zarokê me bibin bi cil yanî. Baş. Saet xweş, spas ji bo te. Merhaba ji te re. Ela mamoste tu çayê me. Tu çawa yî? Tabê rehim li we. Ka em karin te nas bikin. Navê min Xalid Xidir Smaîl Serê Kaniyê min ez lawikê xwe diçîm medrese. A zimanê kurdî ye em hev zimanê wextê zimanê me tune bû. Em ê biba xebane îsal em zarê xwe şîme sê em gelkî memnûn in ji mamosta re. Baş e. Yanî Xalid te layê xwe anî tu li medreseyê qeyd bike. Ez yê qeyd dikim ji sibê çara. Em dixwazim zimanê lawkê me nok min bibe. Ez dixwazim lawkê min bibe xwendekar yanî. Baş e. Hestekî çawa yê Xalid wexta gava ku lawkê te bi zimanê kurdî dixwîne? Hestekî çawa li va te çêdibe? Malûmatê min malûmatê min gelekî xurt e min hemdullah zarê min re zarê min giş gelek şatir bûn û ez lawkê min gelekî şatir e. Tu kêfxweş î wextê gava ku layê te vedigere malê derzên ku birine bi zimanê kurdî dibêje ya bo me ev tişt biriye? Çawa ez gelekî gelekî memnûn jê re. Wan mamosta re û xwendevana re gelekî. Ê bixwe zarokê bixwe bişîne za medresa kurdî jî em ne em ne manî wan yanî em dixwazin însan wek me derkeve zarokê me na. Baş e. Xwendina bi zimanê kurdî tu girîng dibîne Xalid? Erê ne zimanê me erebî bû caxê zimanê behsî bû em dişixelîn. Ya ana min zimanê me kurmancî giran gelekî giran bûyî. Xalid te te nexwendiyê ê te? Walla min xwest heya tebê siya ê wê çaxê giş lêxistina bû heşa heza xeber hebû wê çaxê tişt hebûn ana ne weka ana bû. Yanî zor hebû, Zor hebû, zehmetî hebû. Gelekî zor hebû. Xewnek te bû, xewna te hebû ku tu rojekê tu bibîne zarokên te bi zimanê kurdî dixwînin. Çawa gelekî ez wê rojê gelekî fikirî me yanî elhemdulillah bi zimanê me çêbû çêtir zimanê behsiya. Baş. Çawa zarokê te şatir in, astê wa baş in? Na elhemdulillah baş e. Sefê çaray hîna giş ewel ewel tîne. Baş. Saet xweş Xalid. Sağ be serê me mamoste tirçayê me. Merhaba ji te re. Çavan. Tu çawa yî xaltîkê? Elhamdulillah baş. Sax be. Ka em navê te nas bikin destpêkê? Necah Heyder. Baş e. Xaltîka Necah tu bi çi şixulî berê xwe dayî dibistanê? Îro em hatin dibistanê va em rastî te hatin. Tu bi çi karî hatî dibistanê? Xwedê bi karê lawik û dewamî înan îro hebû ku biqulpîn mir sibeha. Te dî hevalên min li vir hene te yê bê yanî ki bêtir hevdu nas dikin ji ê nîrwa. Ez hatim ê ku way te dî çênabe. Dext hey girkî çênabe. Baş e. Tu dixwazî dewamî bê guhertin. Baş e. Lawê te ev çend sal bi zimanê kurdî dixwîne? Ev çend sal, ev sê sal, çar sal hey, çar sal hey. Çawa yî? Wextê gava ku lawkê te bi zimanê kurdî dixwîne, hestekî çawa li ba te çêdibe? Ê baş e, bi zimanê me yî yanî. Em kêfa me gelkî kêfxweş em pê zimanê me yî ji ber ku berê heseta me ku em zimanê xwe biştexilin. Ana elhemdulillah zimanê me fêr bûyî û zarokê me giş pê pê virabûne, giş bi zimanê xwe diştexilin, giş pê telîm bûne, giş mezin bûne. Hinek jê li camia hene. Ê me hinek camia wa maşallah camia Rojava pişt giş Fêr bûne giş bi tefewuq bar çêdibe elhemdulillah ser zimanê me yê kurdî. Te got bi hesret bû em bi zimanê kurdî bixwînin. Hesret belê hesret bû ew ku em bi zimanê kurdî biştexiliyane. Lefzek me nikarî bi kurdî kurmancî çi îdare hebûye. An elhemdulillah kêfxweş im em pê bi ket kîjikê em bi çavê wa giş vebûne bi zimanê wa her tiştî de zimanê me yê kurdî. Yanî tu dibêjî xwendina bi zimanê kurdî îro roj zarokê we dixwînin weke serkeftinekê hûn. Elhemdulillah erê wela serkeftin daîmen înşallah serkeftin bin vî zimanê xwe em pê fexr dibin. Baş e. Xeltî li devera me her kes wek te nafikire, hîna rêjeyeke kêm heye zarokê xwe hîn naşînin zimanê kurdî. Tu ji bo wan kesa çi dibêjî? Naşînin jî, wezîfeyê wan jî ke û naşînin zimanê kurdî. Wezîfeyê îdara zatiyê ne jî û naşînin dişînin erebî. Ev rast dibêjim. Gotina te ji bo wan çi ye? Yanî zimanê kurdî zimanê me yî, zimanê dayikê yî. Bera fêm bikin. Û vay dimînin çawa zimanê wa yî wa dişînin erebî. Gerek ew fêm bikin, bîr bibin bê zimanê me fêr bûyî û ji heseta me ku me zimanê kurmancî bidîtaya. Ca îro derfetek vebûyî ji me re. Derfetek ji wan vebûyî û rê ji wan vebûyî ve naşînin, dişînin erebî. Ana wilo bûyî. Yanî û îdareyê wanan giş îdara zatiyê giş mosfê wan jî kê. Mosfê wan jî waşînin. Tu dibêjî gerek îdare bi xwe li ser wan kesa bisekine. Nasekin jî. Ev çend sal bayî çe zimanê kurdî çêbûye û ji roja roj jî mosfê wan e. Nav wa de nijîkê mamosteyê wa jî hene. Mamoste jî hene zarokê xwe şîne erebî. Bera qen zanibin jî. Şîne erebî, wesfê wan şîne erebî. Baş. Saet xweş xaltîkê. Gelek spas. Sax Rabbî. Te ji we razî be. Qewet bi ji te re. Hele ser çava. Şoy mamoste. Spas baş elhamdulillah. Em te nas bikin? Mamoste Hêvîdar Huro. Baş e. Birêz Hêvîdar ev çend sal te ders dide? Ji 2017 de ez mamoste me. Baş e. Yani ev dora 6 sal bête. Te çi waneyê didin niha? Zanyariyê dersa şane. Baş e. Xwendekarê te refê çendan e birêz? Ê heftan ji xwe ve ya dubarekirin e. Heftiya yekê em dubarekirinê ji dersê çûyînê çê dikin ji bo ku em têkevin waneyê xwe nî neh de ji ber ku giş girêdayî bi hev dû ve. Baş e. Birêz ti zehmetiyên we di dersdayînê de hene? Zehmetiyê me em no elktrîk li dibistana gelekî tune ye. Em dixwazin ji bo şaşê îsqatê bêhtir wane digê xwendekara bêhtir no gelek tişt hene di riya vîdeohata re em dixwazin pêşkêşî wa bikin. Em zehmetiyê di vêna dikişînin. Lê gelek cara no em tişta li cem xwe çê dikin. Em dersin emelî bidin. Emelî bi bêhtir ji ber ku yanî dersê emelî timî xwendekara re dimîne bêhtirî dersê ku em wekî din bide. Xwendekarê te çawa ne? Mucawib in bi te re yan na tê digihênê dersê ku hûn taybet te zanyarî dide peyvên giran tê tine li rêz. Destpêkê ji xwe wextê em didin peyv giran in hinekî ser wan bes ji ber ku yanî gelek cara em dubare dikin dubare dikin yanî em nahêlin derkevin heta ku ew peyvana ji war bên zelalkirin û teqrîben di refê de hafiz dikin û derdikevin. Baş e. Astê we baş in? Asta we baş e. Xwendekarê sefê heştan e? Baş e. Baş e. Amadekariyên we yên sala nû bi çi rengî ne? Em niha neh ev heftiyeke dest te got em muraceata çê dikin, dubarekirinê dikin. Amadekariyên we yên îsal bi çi rengî ne? Amadekariyên xwendekara çawa ne? Coşeke çawa li ba we hatiye avakirin? Xwendekar ji xwe ewla hatine dibistanê, beriya dibistanê kirine. Li vê dekê jî em jî yanî çi ser me tê kirin em dikin. Mesela ji hêla branş de, ji hêla gelek tişta de. Vê dekê li cem me, me branşê xwe amade kiriye, me amûrê xwe cahiz kirine ji bo ku em wan waneyan bi awayekî xweşik em bigihînin xwendekarên xwe. Te evaya weke zanyarî tenê beşê te ti zanyarî ders dide? E, zanyarî û ez fîzya û kîmya jî. Baş. Spas ji bo te. Here ser çav, spas ji bo we. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çawa yî? Baş im, spas. Kam te nas bikin? Ez Sênza Hiso. Baş e. Tu xwendekara refa heşta yî? A. Baş e. Ev çend sal tu bi zimanê dayikê, bi zimanê kurdî dixwînî? Ev heşt sal. Heşt sal. Yanî te ji refa yekê dest pê kiriye heta got bûye refa heşta. Çawa yî? Xwendina bi zimanê kurdî çawa tu dibînî? Hêsan bi xwe ser min no ji ber ku ev heşt sal ez dixwînim û zimanê dayikê ji ber lo yanî ne zimanekî din li ser min zehmet be. Baş e. Asta te çawa yî di dibistanê de? Serkeftî me. Serkeftî ye. Baş e. Niha her ku tu diçe tu nêzîk dibe xewnên te hene helbet xeyalên te hene. Tu dixwaze di pêşerojê de çi bixwînî? Ez dixwazim bibim bijîşk. Bijîşk, baş e bijîşk te re. Çawa ye danûstendina te bi hevalê te re? Ev demek e hûn li malê rûniştî bûn, te bêriya dibistanê kiribû yan? Belê me bêriya dibistanê jî kiribû, me bêriya mamosteyê xwe jî kiribû, hevalê xwe jî. Û dema em hatin dibistanê em gelekî kêfxweş bûn bi dîtina hevalê xwe û me pir bêriya hevdu kiribû. Baş e. Îsal amadekariyên te çawa ne? Em gelekî nû kêfa me gelekî dihat em çûn cê pirtûkxaneyê me tiştên xwe kirîn û me çente kirîn. Baş e. Yanî te xwe baş amade kiriye ji bo saleke xwendinê ya nû? Belê. Baş e. Hêviya hêviya serkeftinê ji te re dixwazim. Spas. Merhaba ji te re. Ehla. Tu çawa yî? Baş im sağ ol. Kam te nas bikin? Navê min Sîham Dawûd e, ez ji Qamişlo me. Baş e. Sîham terefa çenda dixwîne îsal? A niha. Baş e. Sîham ka amadekariyên te çi bûn ji bo sala nû ya xwendinê? Mamoste eno em xweşik bixwînin vê salê le eno sala bê me herin me dibistanek di û em dixwazin bêtir xwe jêhatî bikin ji bo sala bê. Baş e. Ev çend heyf te li mal bû, te bêriya hevalên xwe, dibistan û mamosteyên xwe kiribûn? A gelek. Baş e. Sîham di pêşerojê de tu dixwaze çi bixwîne? Ez dixwazim bibim muhendis. Baş e, endezyariyê tu bixwîne. Baş e, bijî ji te re. Ev çend sal tu bi zimanê dayikê, bi zimanê kurdî dixwîne Sîham? Ev bû heşt sal. Ev heşt salê te tu bi zimanê kurdî dixwîne. Çawa ye xwendina bi zimanê kurdî çilo ye te çawa dît Sîham? Xweş gelek xweş e û bi zimanê dayikê jî û zimanê kurdî gelek xweş e. Baş e. Malbat dema te dike, piştgiriya te dike ji bo ku tu serkeftî bî di xwendina xwe de? Gelek dixwazin ez serkeftî bim. Baş. Hêviya serkeftinê ji te dixwazim. Sağ ol. Spas. Merhaba ji te re. Ser çava. Çawa mamoste? Sağ bî, spas. Saeta te xweş. A te xweş Em ê çend deqa ji wextê te bibin waneya te bisekinî. Ser çava, kerem bike. Em te nas bikin destpêkê? Navê mamoste Elîstan e, ez mamosteya Îngilîzî me. Îngilîzî li dibistana Eyn Calûtê didim. Baş e. Amadekariyên we çawa ne mamoste? Gelkî baş in îsal. Destpêka dibistanê û nih zanin. Em nih derbasî ser şagirtê xwe dibin. Hinek şagirtê me nê kevn in û hinekê dî jî nih in. Em nû din û distên diarifin ser wanakê, ser navê wanakê. Ana destpêka wê nake hê pirtûk negihaye distê gişa. Em li hêviya pirtûka ne ku bigihê distê gişa em xweşik dest pê bikin. Ana wek hinek muraceata em ji wa re çê dikin. Ew ji bo şagirk aciz nebe jî hem wextê wî jî wilo belesebeb neçe û hinkî jî îstîfadê bike. Baş e. Amadekariyên we baş in birêz. Astengiyê we, zehmetiyên we hene mamoste? Zehmetiyê me ana minhacê me bo pirtûkê me. Sala dî hatin sibyan xwestin. Li gor refa heft û heşt û neh hinek şaşîtî di pirtûka de hebûn. Weke waneya Îngilîzî. Wek waneya Îngilîzî ez qal bikim nihakê. Hatin gotina me got tiştê şaş wanakê hebin û nê ji me re bêjin. Nefsa pirtûka tê nesxandin, çapkirin. Dîsa ew şaşîtî li me divegerin. Ava yek yek jê a diwa mistewa wanakê yanî heft û heşt û neh belkî ser şagirt giran bê piçikî. Gelek malbat nikarin meselen zarokê xwe bi dewre kin. Gelek malbat bav û dê nikarin îngilîzî bixwin, kema da min ne. Mecbûr in wanakê bi dewrekin. Belkî ew îmkaniyatê û ew derfetê hanakê tune bin. Li vê dê bala xwe dinê ji dibistanê ez her tim ji war bêjim. Ez bêjim dibistanê tê 50 ji 50 bigire, 50 sedî tê bigire. Ev pênciyê hanakê di ser xwe pişkî biteebê 25 li malê tê bigihêne 75 a. Dibê malbatê me nikarin bidine ma em çin cem me dikê ne vala ye ya apê me didê me zanê bes ne vala ye. Herêkî û rewşa ku wanakê heye. Li vê dekê pirtûkê wanakê na ê mistewa wanakê bira. Yanî mamoste ji te tê xwestin tu xwe baş bi war biêşînî. Xwe bi war biêşînim bes ev minhacê hanakê gelkî sivik a. Yanî ti malûmatê din carna bikûn li cem gramer qaîde û ders negirêdayî hevdû ye. Ya ema qaîdek tê deynane gelkî berfireh nekirine şîrove nekirine yanî ew emsîlê hanakê wa tê nedane û dibê nodvabê min te qeydê pirtûkê bikin. Wek ezmûna niha ke şagirtê min zê ji war bişerhêm şîrove kim wên bê mamosta tê ji pirtûkê bêne. Yanî gerek em ji qelbê ha derkevin. Eno mînaka ji derveyî pirtûkê wanakê tênim. Gava ez ê êm ji derveyî pirtûkê wê bisedimê bê na mamosta te eva hanakê ne di pirtûkê de ye. Yanî ev mînaka hanakê te ji derveyî pirtûkê aniye ne di pirtûkê de bê ez nikarim Birêz alîkariya malbatî çawa yê bi we re? Alîkariya malbata ez. بالنسبة ji min re ke îngilîzî û şagirtê min bira yanî ne gelekî tên dibistanê sera zaroka din çend şagirtê me jî sadifên ê min re min digot be bên nizam xwe dan alî belkî dişuxulên ew jî karê wanakê hebû min digote wana min dengê xwe li wanakê dikir nizanim ne gelekî têkildar bûn min re ke îngilîzî ew wilo dibêjim. Ti daxwazek te hebe hêviyek te hebe birêz? Ez dixwazim ev pirtûkê hanakê ev minhajê hanakê were guhertin û nizanim yanî di vê merhela ha de tiştine xweştir bikênê de şaşatê isqatê bên ya ema ew eqrasê CD hebên stran hebên di pirtûkê bi xwe de bê a di pirtûkê de bê yanî şagirt lê guhdar bikin sewtiyat hebên denga guhdar bikin heta bi elm xweşik nitqê. Nutqa wê nake. Saet xweş. Spas ji bo te. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Çawa yî? Sax bê. Destpêkê te nas bikim. Aya Mihemed im. Ez bekaloriya zanistî me. Ji dibistana Qeneswês im. Baş e. Aya Te refa 12 dixwîne? Baş e. Aya te bi zimanê Kurdî dixwîne? Ev çend sal te dixwîne? Ev şixulê heft sal e ez dixwînim. Baş e. Xwend çawa ye xwendina bi zimanê Kurdî? Tecrûbeyeke çawa ye li ser te giran e yan na? Malbata te bi çi rengî bi te re alîkar e? Erê ê pêşî malbata min gelkî bi min re alîkar in. Bes û piştgiriyê didine me yanî dameke menewî didine me û tevlî wê jî dameke madî û menewî her du didine me. Zimanê Kurdî gelkî xweş e, ew zehmetî tê de nîne. Em nabêjin yanî gelkî hesan e, bes yanî carna zehmetî derbas dibin em diqedênin. Tu weke xwendekarekî temenê te derdora 18 sala ye. Çawa ye, tecrûbeyeke çawa ye ji bo te xwendina bi zimanê Kurdî him tu li malê bi zimanê xwe diaxive, tu tê dibistanê jî bi zimanê xwe bi hevalê xwe tu distîne û tu dixwîne jî. Hestekî gelkî xweş e. Ji ber ku yek bi yanî yek mafê xwe distînê yek ku bi zimanê xwe biştexilê azadî heye ku yanî niha berê em di seretayî de me nikarîbûn bi zimanê xwe biştexilin. Gelkî azadî nîn bû. Bes niha yanî em piştrast in, em bi hevalê xwe re diştexilin. Mamosteyê me bi zimanê me diaxivin, mamoste gelkî bi me re alîkar in. Yanî wek hevalan e bi me re. Ji ber vê yekê em gelkî Mirtah in yanê. Aya îsal sala te dawî di dibistana de êdî tê derbasî zanîngehê bibe te xwe ji bo vê yekê hazir kiriye aya? Baş e. Te çi daye pêşiya çavê te? Xewnên te çi ne? Xeyalê te çi ne di pêşerojê de bixwîne? Xewnê min ewel şî ku bi yanî ewel şî ku em dixwazin ku pê îtîraf bibe bi me werin yanî yanî em jî wek hemû mafa yanî mafê me heye ku ku em biştexilin yanî bi zimanê xwe biştexilin bi yanî yanî em azadiyê dixwazin ewel şiyek dixwaze ku azadiyê dixwazin ku bi zimanê xwe bi bi zimanê me yanî ê kurdî îtîraf bibe û tanî şî en min mecalekî teknolojî daniye ber xwe ji ber ku di domana demê re dinya dixeyirê yanî em em dikarin em dikarin bêjin ku gelek tilab çina tib hendesê Bes ez dihizim yanî dinya tê guhertin pêş de em nikarin yanî piştî deh salê dî mecal yanî mecaletê teknolojiyê gelekî maşî bin. Te xwendekareke zîrek e li gorî mamosteyê te ji min gotin çima te ev beşaya hilbijartiye di pêşerojê de bixwîne? Em dixwazin çawa dixwazin tiştine ku welata ava bikin yanî ne ne tenê Yek were cem min mesela ez wî baş bikim, mesela ez avahiyekê ava bikim. Ez dixwazim bi teknolojiya bi fikrê xwe em welata ava bikin. Yanî ev mecal gelkî baş in jê re. Baş e. Daxwazeke te heye, hêviyeke te heye ji mamosteyên te, ji hevalên te tu daxwaz hene ku em te gotin? Ji mamosteyên min gelkî min re qenc in, alîkar in, weke hevalan e, hevalên me jî gelkî qenc in. Daxwazeke min tenê heye ku Yanî bi me îtîraf bibe. Em her nik kîja welatî bê zimanê kurdî heye bi şahada me îtîraf bibin yanî. Em dikarin yanî em serê xwendina xwe li derve kemlênin em. Yanî daxwaza te heye ku zimanê kurdî jî weke zimanên dinyayê bê naskirin. Hemû weke hemû zimana bê naskirin çawa erebî, îngilîzî, frensî li hemû zima li hemû dewleta yanî bi xwedî maf in em jî dixwazin ji ber ku tu jî zimanê te heye tu dixwaze ku tu bi vî zimanî di pêşerojê de li tevahî dinyayê bê naskirin. Tamam erê wilo. Hêvîdar im ku saleke xwendinê serkeftî derbas be û serkeftinê ji te dixwazim. Spas. Merhaba ji te re. Hele ser çavan. Tu çawa yî? Baş im sabi çawa yî? Em te nas bikin û tu refa çi dixwîne? Navê min Nexem e, ez ji bajarê Qamişlo me. Ez refa niha diha me îsal û ez nih tevlîbûna vê dibistanê min çêkiriyim. Baş e. Nexem saleke nû ya xwendinê dest pê kir, 2023 2024. Ji xwe ev demek e hûn li mal bûn, niha jî dest bi dibistanê hatiye kirin. Amadekariyên te bi çi rengî ne? Te bêriya dibistanê û xwendinê kiribû yan na? Rastî min amadekariyê xwe kirine ji bo ku ez vê salê ez xwe yanî pêştir bixim û gelek yanî moralê min zêde yî îsal. Ez dixwazim yanî ku mamosteyê min giş ji min razî bin yanî di vê salê de û tişkî wisa. Baş e. Yanî tu dixwaze îsal tiştên nû li jiyana xwe zêde bike. Tu dixwaze serkeftinên nû bi dest bixe nexe? Erê ew bi xwe em dixwazin em dîsa em dîroka xwe mêzênin, em çanda xwe em dîsa vegerin. Li vê derkê ta ku em timî em dîroka xwe dixwînin em tiştê neh dizanin, çanda xwe em dixwînin em tiştê neh dizanin. Ji ber vê yekê em dixwazin hîn em bixwînin, hîn em pêştir bikevin ji bo ku em hîn berfirehtir bibin, hîn em tiştê din. Zanetir bibin. Nexem niha dayika te û bavê te li mal in, te şandine perwerdeya bi zimanê kurdî. Tu jî li vir tiştên nû digire, mînak çand, dîrok, tiştên ku wana nizanîbûn. Te derê tiştên ku nû tu dibîne, tu li malê jî bi we re parve dikî yan na? Rast e, em van tiştê wilo jî em gişî tiştê ku malbatê me bi xwe ew nakê ji me bêhtir dizanin. Ji ber ku em van tiştê gelekî me nizanîbû. Em tiştê ku em dizanibû em jî çin ji we re em dibêjin ew jî hîne berfirehtir dikin ji me re. Wisa yê em va tişta dibêjin ji we re. Yanî malbata te piştgiriyê didin te ku tu bixwîne û tu pêşerojê de jî ji xwe çend sal mane te derbasî zanîngehê jî bibe. Te çi xewn daye ber çavê xwe di pêşerojê de? Bi xwe ca min dibêje dibê here bixwîne bi zimanê xwe ev zimankî kurdî ye zimanê me ye zimanê bapîrê me ye. Dibê herin bixwînin ji bo ku dema hûn mezin bibin tiştê de yanî bala we dê yanî hûn bikin vî tiştî. Ana em dixwazim mîsal ez dixwazim hiqûq bixwînim. Malbata min gelkî piştgirî daye min dibêje bê bixwîn ji bo got vî yanî wek bê hilmê xwe an jî tiştî lo te biheqîne ez vî tiştî dibêjim. Çima dixwaze hiqûq bixwîne yanî daxwazeke te çima dixwaze vî beşî bixwîne Ji bo ku ez mafê mafê xwe bisînem mafê gelek ez gelek kes hene mafê wan ê yanî dest negirtine mafê xwe negirtine ez dixwazim vî awayî ez mafê wan ê. Yanî yek jê mînakeke ez ji te re bêjim em weke pêkhateyên Kurd Çendî salan mafê me yê xwendinê bêpar bû yanî mînak. Erê ewaya nihakê mafê me yê Kurda gelekî hatiye xwarin. Yanî ana em gişt dixwînin em ber hin gave diçin dibêjin ji me re ev xwendina we bêfayde ye ne marûf e. Em bi hêvî ne ku ev ev fiştexaliya ku di nav me derbas bûye ev fiştexalî tune bibe. Ev ji me re jî yanî Xwendina me were yanî pê îfade bibin yanî ji bo ku em her derbasî welat ne dibin em bi zimanê xwe bixwînin. Ew kesê ku wilo dibêjin divê xwendina we bê fayde ye. Ez dibînim va îro roj tê derbasî zanîngehê bibe, sibe tê dibêje ez ê mafê civaka xwe bi dest bixînim. Gotina te ji bo wan kesan çi ye ku heta niha Van gotina dibêjin yan jî zarokê xwe naşînin ku bi zimanê xwe bixwînin. Ew bi xwe dibê gotina xwe bixeyrîn ji ber ku ew kurd in çawa kurdî yanî çawa kurdîtiya xwe winda dikin. Em dixwazin yanî ser bi vî tiştî bisekinin ji ber ku yanî va em kurd in em dixwazin giş em zimanê xwe yanî dewlet me çê bibe em zimanê xwe bixwînin em her derbasî dewlet ne dibin yanî zimanê me were belavkirin ew qasî. Her kes dîroka me û çanda me nas bike. Mafê me hatiye xwendin. Yanî xwarin çawa yê wek mafê me gelkî hatiye mafê me Kurda hatiye xwarin. Yanî çi zarok çi mezin çi biçûk mafê me hatiye xwarin yanî di vir de. Hêviya serkeftinê ji te dixwazim. Spas ji bo te. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa yî tu baş î? Elhamdulillah spas ji te re. Çawa ne? Sağ spas. Mamoste ka em te nas bikin erkê te li vir çi ye? Navê me Henan Bekir e. Ji xwe Rêveberiya Dibistana Şehîd Diyar li taxa Kornîş. Karê rêvebirtiyê em li wê dekê dikin serê pênc sala. Baş e. Saet xweş. Mamoste Henan li vir şagirtên te yên kîjan merheleyê ne kîjan astê ne? Xwendekarê me yê li cem me ji xwe keç in. Ê qonaxa navîn e. Refê 78 û niha li cem e. Ji xwe di sisiyê heyfa niha 2023 de kar û xebatê me dest pê kirin. Em tevlî dibistanê xwe bûn. Heftiyekê sax me pêşwaziya xwendekarê xwe nû kirin refê hefta. Bi rastî hejmar baş bû. Hejmara xwendekarê me bi giştî yanî hersî qonax giyane 162 xwendekarê me. Îsal iqbala wan baş bû. Weke mamoste amadekariyên we ji bo pêşwazîkirina sala nû 2023 24 bi çi rengî ye mamoste? Heftiya destpêkê ji xwe ji bo amadekirina dibistanê hem ji aliyê şûştinê hem ji aliyê paqijiyê de hem ji aliyê amadekirina pirtûkan de erşîf hazir bûbû ji bo qeydkirina navê xwendekarê me nîne. Heftiyekê sax ev kar û xebatê me bû. Bi rastî karek baş hat kirin. Ji aliyê mamostan ve, ji aliyê rêveberiyê ve hem ji aliyê parastinê ve karekî baş hat kirin ji bo em karibin heftiya bi dû di xwendekarê me bên her tiştê wana hazir bin. Yanî heta masê ku li ser rûdiniştin jî gelek ji wana çeksazî jê re lazim dibûn. Me ew jî amade kirin. Hem refê me nî ku em karibin ev textnivîsê wana jî bi rastî gelek xerabî dihatin kirin di dema havînê de me ew jî hazir kirine. Yanî heftiya bi dû di xwendekar dema ku hatin hazir bûn her tiştê wana amade bûn. Me bi rengekî xweş bi coşeke mezin me xwendekarê xwe pêşwazî kirin, me pirtûkê wan we belav kirin. Ana jî di vê heftiyê de mamosteyê me dest bi lêvegerîne mijarê wan î berê dikin ji bo ku heftiya bê karibin dest bi minhacê xwe îcad bikin. Birêz Henan qonaxa navîn qonaxeke hestiyar e. Tîkeliyeke çawa di navbera we û xwendekaran de heye we bi çi rengî we dikarîbûn vê dibistana xwe birêxistin bikin? Belê mamoste ji xwe weke em giş zanin yanî bi rastî di qonaxa sîpetiyê de yanî em bêjin qonaxa herî girîng di jiyana mirovan de. Li vir ji xwe ji ber ku ême xwendekarê me jin in bi rastî yanî wek dibêje îhtîmamek zêde ji warê tê kirin. Hem ew asta mêjiyê wan anî got em bêjin ji qonaxa zaroktî derbasî sîpetiyê bûnê tu bikin neke hebekî lebatî li cem wana heye. Di vir de bi rastî mamoste yanî giş ê berpirsyarê vî tiştî ne, gijî pisporin di vî tiştî de em alîkarin bi wana re weke jin bi taybet em war didin û distînin heger diriya xwe ser re bi kêmanîn hebin ama astengîng hebin em bi warê didin û distînin têkiliyê me bi xwendekarê me re gelekî baş e diriya hevaltiyê re em her tiştî em karê xwe dimeşînin lê di derbarê sîpetiyê de jî yanî gelek astengî jî em dikişînin. Ji ber ku em wek zanin qonaxeke gelekî hestiyar e. Di vir de em wek mamoste di hundirê civînê de jî em pêşniyar dikin û gelek semîner jî li wan bêr darxistin. Ji hêla mamosta ve ne tenê rêveberî yanî rêveberî jî dide, mamosteyê me jî dide tenê ê ku karibin di derbarê pisporiya xwe de. Yanî gelek semîner ji bo mesela êrîşkariya elektronî em didin ser mesela Zewaca zû, temenê biçûk wextê ku didin çi xêsek kêmanî û te'del vê zarokê tê. Ser mesela cixare yanî gelek êş û derdê vê civakê hene mesela vî tiştî yanî gelek tişt ji aliyê wek dibêjî pêşketina me jî êva zarokan bo ku karibin bêhtirî xwe li aliyê xwendina xwe miqate bin xwendina xwe pêş bixînin. Birêz Henan di vê qonaxê de gerek e tîkeliyeke xurt di navbera we û malbatê de jî hebe. Tîkeliyeke çawa heye alîkariya malbatan ji we re bi çi rengî ye? Bi rastî ji xwe ji destpêka salê de em û malbata em bi hev re têkildar in. Em hejmara têlefonê xwe didin malbata wan. Em grûpekê em çê dikin ji wan re ji bo têkiliyê me bi wan re bi çi heger kêmaniyê xwendekarê me hebe em karibin xwe bigihînin malbata wan a heger pirsgirêkek zarokekê li cem me derket em karibin çareser bikin heyanî ji me bê em pêr alîkar in çareser bû bi me re çareser bû em agir nebû em têkiliyê xwe bi malbatê dikin em û malbatê bi hev re em karin çareseriyekê ji vê zarokê re deynin da ku ev zarokaya ji vê pirsgirêkê derkeve yanî bi rastî têkiliyê me gelekî xurt in em civînan ji wan re çêdikin. Canan jî em ji wan dibêjin çi yanî pêşniyarê we hene ji bo me ji bo dibistanê ji bo pêşketina wê na ew jî gelek pêşniyarê xwe didin me ew jî yanî bi me re alîkar dibin û gelek cara jî yanî xwendekar dema ku em dibînin bi me re ne alîkar in em neçar dibin di vê dekê de wek mamoste komîta me nî a malbata zaroka hene em derbasî malê wan jî bin wan ziyaret dikin em bi hev re çi pirsgirêka ku hebe em çareser dikin. Baş e. Em piştî ji mijarê dibistana we derkevin em bi awayekî giştî biştexilin. Li devera me ji destpêka şoreşê de zimanê kurdî jî derbasî dibistana bû. Lê heta roja îro jî hin malbat hene hîna jî rixmê ku kurd in. Vê yekê qebûl nakin. Zimanê xwe hîn zarokê xwe dişînin dibistanên rejîmê. Behwer im yanî ku berê xewn û xeyalek bû ku me bi zimanê kurdî li dibistanên erebî bixwendana. Ji bo wan malbatan banga te çi ye birêz Henan? Bi rastî mamoste yanî wek ana ka te anî ser zimanî yanî em wek miletê kurd bi taybet yanî ji me re xewn û xeyal bû ku em rok ji rojan bi zimanê xwe em biaxivin. Yanî em di di dewletekê de ku ziman yek ziman tenê wek dibêje hatibû hilbijartin ji xêrî wî zimanî nabe ti kes zimanekî di bixwîne. Yanî sîstema yek al, yek ziman, yek netew. Tenê ev bû bi rastî em wek gelê Kurd em gelekî ji dûrî yanî dîroka xwe, çanda xwe, zimanê xwe em baş dûr ketibûn. Lê dema ku şoreşa me dest pê kir yanî derfeteke pir mezin ji me re hat vekirin yanî rêk baş li pêşiya me vebû. Kesê ku rast e wek kurdîtiya xwe ku xwe nas bike û zimanê xwe nas bike û çanda xwe li pêş bixîne, Xwedî li zimanê xwe derket, xwedî li şehîdê xwe derket, xwedî li şoreşa xwe derket. Lê ema mixabin gelek malbatên me yî Kurd jî hene ji destpêka şoreşê û heta anaka jî ji ber mesela ew hişmendiya wan î a rejîma Be'sê ku gelek bandor li wan hatî kirin. Yanî heta roja anaka jî li malê bi zimanê erebî bi zarokê xwe diştexilin, ew zimanê xwe teqebûl nakin. Ji ber vê yekê yanî destpêka ziman jî ku daket dibistana me jî wek mamoste gelek astengî kişandin ji vî aliyê de yanî ji alî malbatê ku zimanê xwe teqebûl nakin. Em ji banga me ji wana re ku îro ro em gerek weke miletê Kurd em xwedî li zimanê xwe derkevin, em xwedî li çanda xwe derkevin, xwedî li dîroka xwe derkevin da ku em karibin em jî wek xeyrî xwe bibin xwedî dewlet. Xwedî netew, xwedî ziman ku em karibin civaka xwe jî li pêş bixînin. Çima îro ro ez ê herim civaka xêrî xwe zimanê xwe li pêş bixînim û ew min teqebûl nake. Kesê ku min teqebûl neke bi rastî ez jî wî teqebûl nakim. Îro ro ez ê xwedî li xwe derkevim, ez ê li zimanê xwe derkevim ku ez karibim çend rojê xwedî li civaka xwe jî derkevim. Spas ji bo te, hêviya serkeftinê ji te re dixwazim. Ji we re saeta we xweş, spas. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava dibistanan de me mamoste û xwendekar û malbatên xwendekaran jî Me dîtin temaşevanê me we dîtin bê coşeke çawa, kelejaneke çawa îsal sala xwendinê pêşwazî dikin, amadekariyên wan bi çi rengî bûn. Ji xwe niha jî me berê xwe daye Desteya Perwerdeyê li Herêma Cezîrê temaşevanê me. Em ê hevdîtinê bi we re bikin, wê behsa amadekariyên xwe bikin, astengiyên ku tên rastî wan çi ne, îsal ji bo xurtkirina kerta perwerdeyê li deverê çi proje li ber destê wan hene. Em derbasî bawa bibin, pirsên xwe ji wan bigirin temaşevanê me. Kerem bikin. Temaşevanên bernameya Dorbîn em di nava dibistanan di nava xelkê deverê de geriyan we jî dît pêgera me bi çi rengî bûn amadekariyên dibistan û xwendekar û mamosteyan ji bo pêşwazîkirina sala nû jî bi çi rengî bû temaşevanê me. Ji xwe me gotibû me berê xwe bidin desteya perwerdê jî wan bi çi rengî xwe hazir kiriye astengiyên pêşiya wan çi ne bangê wan ji bo xelkên deverê ku bi wan re bibin alîkar bi çi rengî ne çi proje Li ber destê we hene de ku kerta perwerdeyê li deverê xurt bikin. Hevserokê Desteya Perwerdeyê Herêma Cezîrê Birêz Mistefa Ferhan em mêvanî wî ne. Birêz Mistefa di serî de em spasiya te dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Xêr û xweşî hatine ser sera ser çava. Gelek spas. Birêz em di nava dibistanan digeriyan, me xelk dîtin, me welatî dîtin, me xwendekar û mamoste jî dîtin bi Coş û kelejan derbasî dibistanê xwe bûne. Win weke Desteya Perwerde li Herêma Cezîrê berî ku dibistan dest pê bikin, hazirkirinên we, amadekariyên we ji bo sala nû 2023-24 bi çi rengî ye? Car de ez bi xêr hatina we dikim û sala xwendinê ez li hemû gelên Herêma Cezîrê pîroz dikim û bi taybet li xwendekar û mamosteyên me. Dema medrese xilas bûn, dibistan hatin girtin de em ketin herekê de ji bo sala nuh em ê karibin çi bikin, pêdiviyê wan temîn bikin. Pêdiviyê wan jî bêtir girêdayî bi muwazaname 23 de. Em baş li ser şixulîne û mewadî'ne baş jî me bi cî anîne û hinek jî hîna qeydê tenfîzê li ser kar tên kirin. Ji xwe dibistanê me di nehê meha niha de hatin vekirin wek xwendekar pêşwaziya xwendekara kirin. Hefteya berî wê jî ê ê rêveber tenê li dibistana û rêveber û mamoste li dibistana bûn. Ew jî cehziyê xwe dikirin, medresê xwe paqij dikirin, kaxezê xwe cahiz dikirin ji bo karibin pêşwaziya xwendekara bikin. Ji roja şemiyê de xwendekar derbasî dibistana bûne. Cehziyat car de tên kirin, êk pirtûkê xwe îstîlam dikin, ên hevalê xwe hevdu nas dikin, êk mamosteyê xwe nas dikin, her yek xwe ferz dike şueba xwe de. Û doh jî agahî nigîhaştin min li hinek mila li dibistanî me de îro wêneya jî dibin, dersê xwe bi şiklekî fermî dibin. Meselê pirtûka pirtûk hene, kemiyat di baş berê li cem e hene, diweziînin, ê nuh jî di xîlalê vê hefteyê de ew jî bên û wê biweziînin ji xwendekaran. Baş e. Birêz Mistefa îsal pêşwazîkirin çawa bû? Yanî qesda min hejmara ku îsal berê xwe dan dibistanên we hejmarek li ber dest we heye û ji me re? Heta anha ew hejmar negihaştî me, nuh hejmar bil'ade piştî mehekê hejmara talîn digihê me de. Lê li gor em dişopînin, li gor me dît ji di roja ewil de ez jî derbasî menatiq nabûm. Girkêlegê, Çil Axa, Tirbespiyê, hevalnî me din jî li Qamişlo, li Amûdê hinek hevalnî me li Hesekê me xwe par kiribû. Li gor tekmîlêk me dan hevdu de bi giştî serê 60% di rojê ewil de xwendekar di hundirê dibistana de bûn. Ji xwe mamoste ser serê karê xwe ne. Baş e. Bi giştî pirsgirêka ku herî ji wer dibe asteng di kerta perwerdeyê de hûn rastî çi zehmetiyan tên birêz? Zehmetiyek em tê dibînin du zehmetî ne bi xurtayî li pêşiya me hene. Yek jî Zeîfbûna dibistana, zeîfbûna wan di milê di milê avakirinê de, di milê çeksazî de. Di milê çeksazî de em zehmetî ne baş di hundirê dibistana dibînin. Di milê hesekê de, di milê avê de em zehmetiyek a du qat dibînin. Di milekî din jî em dibînin menehicê rejîmê heta anha li herêmê bi xurtayî tên dan. Ev jî wek destaya perwerdeyê biryara me heye. Ev biryar jî em hewl didin tetbîq bikin li ser erdê. Van halatê ku tên kirin em karibin wan qedexe bikin, wan bisekinînin û em nehêlin ji minhacê rêveberiya xwe ser pê ve di hundirê herêma Cezîrê dibê dan. Ji xwe pirsa me ji bo wê hebû bi rastî. Hîna li devera me dibistanên taybet, peymangehên taybet ku tê de materyalên hikûmeta Sûrî yan jî rejîma Sûrî tê de xwendin. Helbet biryarên we îsal û nêkaribin pêk bînin. Di vir de malbat çi qisî dikarin bi dewra xwe bilîzin, bi taybet ew kesên ku heta niha zarokê xwe naşînin dibistanê zimanê kurdî? Zarokê xwe ew malbatê ku zarokê xwe naşînin bi rastî ez jî tim û berrî ji wan re nabînim. Yanî tenê armanca me tev da ez bînim ser xwe de armanca min rok ji roja li ser xwe tawlakê rûniştima me bi zimanê xwe bixwenda û binivîsandaya. Nedihiştin ne bes xwendin û nivîsandin nedihiştin em nedihiştin em tenê biaxivin. Bi zimanê dayika xwe em biaxivin di hundirê dibistana xwe de. Îro roniyek, serkeftinek, destkeftîne di nav lepê me de ne, me bi cî anîne û ew daxwaziyê ku me dixwest em di hundirê li ser tawla rûnên û bi zimanê dayikê em bixwînin û binivîsînin, îro di nav lepê me de yî lê qismek ji miletê me jî heta îro ro em bêjin nebêjin waqeeke dibê em îtîrafê pê bikin heta anha berê xwe didin wan medarisê rejîmê û zarokê xwe dişînin wê dera de. Belkî di cîna de di bin meselên siyasî de bin, di cîna jî di meselê bîr û baweriyan e, di cîna jî di muberrînî wan hene wela meselê îtîraf û neîtîrafê ye. Yanî siyasetê ku rejîma Behs bi serê me dianî bijaftinek baş di hundirê me dikiriye. Em hewl didin wê bijaftinê him bi him vegerînin hela wê tebîî însanê xwe, mirovê xwe em vegerînin ser çanda wî, ser xwendina bi zimanê wî de. Însan ku bi zimanê xwe dixwîne û dinivîsîne afirandina wî di mejî jî di bêtir fire dibe. Baş e. Birêz rixmê ku asta perwerdeyê li devera me gelekî pêşketiye. Yanî peymangehên me hene, zanîngehên me hene, belkî gelek çûn û hatinên dewletên dinyayê tîkeliyê we û wa jî hene. Me hevdîtin bi xwendekaran dikirin birêz. Yanî me digot ka hûn dixwazin dema pêş de çi bê kirin. Wan jî daxwazê xwe danîn ziman. Yek ji wan jî naskirina perwerdeya rêveberiya xweser bû. Hûn ji bo vê xebatekî dikin, hewldanên we hene ku ev yekaya bê naskirin, ti aliyan soz dane we di vê yekê de yan na? Em di vê de hewl didin. Mecalê me baş vekirîne. Ji xwe rejîma Be'es em bi dehê caran jî me xwestiyê em karibin tensîqê bi hevdûr bikin di van mecalata de dan û stendinek çêbibe, fermiyetekê bidin dibistanê me, bidin zimanê me, bidin minhajê me lê li cem wan qedexeyê û vê nakin. Lê ji derve de em hewl didin di riya peymangeha re, di riya akademiyata re, di riya zanîngeha re dan û stendin hene, baş hene lê negihiştiye wê merhela ku daxwaziyê xwendekarê me û me bi cî bîne. Em hewl didin bi xurtayî, soz bi me re hene, em bi hêvî ne ew sozanê hanê bigihîn serî de. Baş e. Di dawiyê de hûn weke Desteya Perwerde û Fêrkirinê îsal projeyên we ji bo xurtkirina vê kertê bi taybet a kerta perwerdeyê çi bername li pêşiya we heye? Di du mila de em em perwerda xwe ava dikin. Em xwendekarê xwe jî ava dikin û li gel wê jî em mamosteyê xwe jî ava dikin. Ji ber vê jî îro biryarek vê îsal biryarek li cem me heye. Roja sebtê Em ê xwe vala bikin, em li mamostê xwe bi xwedî derkevin. Ew mamostê me ê ku bi erebî jê re dibê tenmiyet qudrat, di cîna de lawazî tê de hene, em wan lawaziyê wî dagirin û wî xurt bikin. Baş, gelek spas ji bo te. Ser sera ser çava. Belê. Temaşevanê me ev hevdîtina me birêz Mistefa Ferhan re bû hevserokê Desteya Perwerdeyê li Herêma Cezîrê wî jî behsa amadekariyên xwe dikirin. Bê çi qeysê îsal iqbaleke zêde li ser xwendekaran heye ku berê xwe didin Dibistanan astengiyê ku tên rastî wan jî li bajarê Hesekê kêmbûna avê ye, li bajarên dîtir jî ku dibistanên wan kevn bûne di aliyê binesaziyê de, ew jî hewl didin li gorî emkaniyetê xwe, mîzaniyetê xwe him bi him wan çek saz dikin. Daxwaz û bangên wan hebûn ji bo malbatan ku her kes xwedî li vî zimanî derkeve ku xewn û xeyalek bû ji bo bav û bapîrên me îro ro li ser erdê destkeftiyên mezin hatine bidestxistin. Li aliyekî din jî hewldanên wan jî yan jî programekî wan heye da ku wan dibistanên taybet yên ku materyalên hikûmeta Şamê dixwîne yan jî rejîma Şamê dixwînin ku li hemberî wan jî bêne sekinandin. Him jî projeyên wan yên xurtkirina mamosteyan jî heye. Temaşevanên me ku ew jî di dema pêş de wê têkeve metriyetê de têkeve rojeva wan de ku Roja sebtê jî weke perwerde xurtkirina mamoste da ku lewazî di nava mamosteyan de nemîne temaşevanê me. Li vir jî em bernameyê xwe bi dawî dikin heta hefteyeke din bi mijarekî din. Win bimînin di xweşiyê de.